بێگومان بەریا سێ مەهان هەڵبژارتنên pêşwext li Iraqê hatine encamdan da ku hikûmeteka taze bihête damezrandin û xizmeta xelkî biketin, lê heta nûke hikûmet nehatiye damezrandin. Bi goreyî gotinên bi sporên evî biyavî gîrobûna damezrandina hikûmeta Iraqê xizmeta giştî naketin. Tenê xizmeta layenên siyasî daye ewên nûke rêkeftinan encam den. Egerên gîrobûna damezrandina hikûmeta Iraqê bi goreyî gotinên hinek ji çavdêrên siyasî ku destêwerdanên welatên derdor û berjewendên hizbî hokarên serekî ne ji bo gîrobûna damezrandina hikûmeta Iraqê. العراق ليس عراق مستقل. عراق نه عراقeka serbixwe gelek maytêkirinên nêvdewletî û welatên derdor hene ji bo damezrandina hikûmetê û ev maytêkirin astangan dirûz dike ji bo pêkînana hikûmetê ji ber ku her welatek dixwazît hikûmetek dîvhezawan hebe. حكومة على مزاجها. في تشكيل الحكومة Gîrobûna damezrandina hikûmetê zarareka mezin li gelê Iraqê dibe. Bêguman egerê gîrobûnê ew e ku ew rêkeftinên siyasî yên têne kirin her ji sala 2003 heta nûke ev diyardeya berdewam e. Ew li demekê nêzik negihne rêkeftinê dê bibîte egera gîrobûna damezrandina hikûmeta Iraqê. Bêguman aborê her welatekî mîna kar û proje û terxankirina budca ji bo projeyên mezin wera rêk dikevîte kertê aborî da. Gelo ji layê aborî ve gîrobûna damezrandina hikûmeta Iraqê çi bandorek li ser xelkî û li ser aborê welatî heye? بالتأكيد تغيير تشكيل الحكومة Bêguman gîrobûna damezrandina hikûmetê kartêkirin li ser budceya giştî heye. Dîsan kartêkirin li ser planên stratîjî heye yên dewletê. Cihê daxeya budcên aborî yên hikûmeta Iraqê gelek kartêkirin li ser hatiye kirin ji layê layanên siyasî ve. Lewma gîrobûna damezrandina hikûmetê bandoreka xirab li ser welatî heye. Em dixwazin budceyên aborî û planên stratîjî gelek dûr bin ji karê siyasî ji ber ku ew du tiştên jêk cuda ne. Piştî sala 2003 da û Iraq hatiye azadkirin û heta nûke her hikûmeteka hatiye damezrandin çend meh bi ser çûyne heta hikûmet damezrandî. Lewma li cem Iraqîyan bûye diyardeka süruştî. Kawa Emerdengê Emerîka, Mosul.